Li Miami bîstikên bi hest yên têkiliyên dirêj û bi eşkence di navbera Amerîka û Kuba de hebûn. Lê dema hestyarî didey alekî di Kongresî de li Capitol Hill, pirs ew e kanê mirina Fidel Castro dê guherînan peyda bike. Xelkê Kuba pêwîstî bi wê yekê hene ku bizanin serbora negihiştî û neplankirî têk çû, Amerîka dê piştgiriya wan kesên ku xwedî li mafê mirov derketin bike. Endamê Kongresê Chris Smith yê ku pirsa mafên mirovan li Kuba weke kilîla dûdiliyê dibîne, wiha dibîne ku guherînên mezin ne dê ji mirina Castro dest pê bike, belkî dê ji serokê nû yê Amerîka be. Ez bawer im Donald Trump renge bibe xaleke vegerê bo Amerîka û Kuba. Me di derbarê Kuba de siyaseteke diyar û gihiştî û ya mafê mirov hebû. Lê di Kongresê de ku Komarî tê de piranî ne, karekî giran li pêşiya wan e da ku sozên serokê nû di kempêna hilbijartinan dabûn bi cih bînin. Eger birêveberiyeka Trump xwest ya Obama kirî vegerînitin ew li ser wî bi xwe dimînitin û divêt ew bi fermaneka serokatiyê wê biketin çunku Obama bi xwe ew guherîn kiribû. Lê hemû komarî wiha nabînin ku guherîneka dramatîk li pêşiya wan e. Ez bawer nakim divê karvedaneka hizirbûnnekirî hebit bi hilweşandina tevaya karê Serok Obama heta niha pê rabûy. Wekî gelek ji hevkarên xwe yên endamên Kongresê, Crawford jî wiha dibîne ku bazirganî bijardeya herî baş e ji bo alîkariya gelê Kuba. Ez bawer dikim niha dema boçûnên şerê sar la bidin û hizir bikîn ka çawa hevkariya bi berhem digel Kuba bikîn, bi awayekê ku guherînên siyasî û civakî û kultûrî yên mezin bihêz bikîn. Her bi çi awayî be siyaseta Amerîka ya li hember Kuba berdewam dike. Lê mirina Castro dê bibe destpêka serdemek nû. Ez bawer dikim mirina Fidel Castro her çend e bandora rastexwe li ser siyasetên Amerîka nîne, lê ew ê keş û hewayê peywendiyên Kuba û Amerîka biguhere.